Rojnameya New York Times ya Amerîkî rewşa rojhilata navîn piştî vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê şirove dike. Di raportekî de Rojnameya New York Times di destpêkê de balkişand ser vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê ku roja înê dest bi vekşana xwe kir û beşek ji kelûpelên Amerîkî yên leşkerî ji Sûriyê hatin derxistin. Her li gorî rojnameyê ku piştî şerê sar rojhilata navîn ma dibin destê Amerîka de û bû ji pêşkarên siyasî yên Wezareta Derveya Amerîka ku ji şerê dewletên Kendava Erebî di sala 1990 de dest pê kir û piştî wê kontrolkirina Iraqê di sala 2003 de û destwerdana Amerîka di bihara Erebî de û ya herî dawî jî şerê li dijî rêxistina Daeş ya teror. Serkirdeyên Amerîkî bihane ji wê yekê re dîtin ku di encama wê destwerdana Amerîkî de gelek perepêdan û xwîn di ber de hat rejandin û bihaneya wan ew bû guhertina rejîmên diktator bi rejîmên demokratî û piştgiriya dewletên alîgirên wê û dijatiya terorê. Gary Sik, lêkolîner di karûbarên rojhilata navîn de di zanîngeha Kolombiya de got ku eger birawerkirinek di navbera Sûda Amerîka û xesareta wê de bikin, wê were xuyakirin ku Sûd ji destwerdana Amerîka di deverê de gelekî kêm e. Sik got jî ku Wîlayetên Yekgirtiyên Amerîkî wê hebûna xwe ya leşkerî di demên bê de li deverê bi giştî gelekî kêm bike. Her li gorî rojnameya navbûrî ku ew dîtina Sik her du helwestên Barack Obama serokê Amerîkayê berê û Donald Trump serokê Amerîkayê niha ji hev nîzik dike. Ku tevî siyaseta wan yan ji hev cuda lê her du serokan rojhilata navîn wekû krîz didîtin. û ji ber wê yekê Amerîka bank li hêzên herêmî yên sereke kir ku rola xwe li deverê bikarbînin. Rojnameyê balkişand ser İsraîl û got ku İsraîl pişta xwe bi hêza xwe ya leşkerî û aborî li deverê girê dide û ji ber tevlîheviya li deverê pêwîstiya wê ji Amerîka re gelekî kêm bûye. Rojnameyê behsa vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê kir û got ku biryara Donald Trump ji vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê bi biryara serokê berê yê Amerîka Barack Obama bi vekşana hêzên Amerîkî ji Iraqê girê da. Ku piştî Obama biryar da ku rola hêzên Amerîkî di Iraqê de nema û ji ber wê yekê çekdarên tundiraw careke din vegerana Iraqê, piştî ku Amerîka dît ku wan terorîst ji Iraqê têk birin, li di çend salên piştî vekşanê careka din vegeran û ji ber wê yekê Amerîka neçar bû careka din operasyoneka leşkerî li Iraqê rabê û ji ber wê yekê bêhtiriya bajarên Iraqê yên ku ketin dibin destê rêxistina Daeş ya teror de hatin wêran kirin bê ku planek derbarî dubara avakirinê hebe û ew yek gefekî dike ku ew sînaryo li Sûriyê jî were dubara kirin.